Ku beriya ku dijmin hez kir, qet te ji kesî hez kir. Ku beriya ku dijmin hez kir, qet te ji kesî hez kir. Ê min got ma kê ji te re ku beriya ku ez te nas bikim ez li va dinyayê bûm. Ê ku min hez kiribe jî, ê ne hezkirina te weke tsunamî bi ser min de hat. Çi di dil de bû da ber xwe û bi xwe re bir. Ku min hez kiribe jî nayê bîra min wek bi te re bi kesî re dînbûn ku ma kêş te re got hezkirin dînbûn e. Ê min got ku di hezkirinê de dînbûn tune be ma tama wê hezkirinê çi ye? Bawer bik beriya ku ez te nas bikim ez ne li va dinyayê bûm. Rojbûna min ew kêlîka ku çavê min li çavê te ket. Lê tu çi însan î? Tu ji kiva ber çavê min ket? Di demekê ku min sûnd xwaribû ku ez carek din hez nakim, lê min sûnda xwe xwar û min ji te hez kir. Ku bêtir di mila te ji çi hez kir? Min got ji wan çav na, ku çima min got ez helbestê xwe jê didizim. Min got ji wan lêv na, ku çima min got ez pê serxweş dibim. Ji her tiştê te hez dikim, ji her tiştê te û her tiştê tu jê hez dikî ez jî jê hez dikim. Û ku ne ji tirsa Xwedê ba, min ê porê te kiriba nemazlik û sînga te camî û bedena te quble û ji te re li mê kiriba. Ku ji dest min hatiba ku te ji ber çava veşêrim, min ê tu veşartiba û dûr biriba. Tenê ez bi te re mabama, ji te re bibama yar, bav, dayîk, min porê te şekiriba, min çavê te kil daba. Û min çav li ser te ra nekiriba. Guma tu ewqas zikreşî. Min got tu dibê çi bibê? Ne bi dest min e. Dihesidim û diqeherim wek zarokekî biçûk di hemêza dayika xwe de ji xwe pê ve nedîtiye. Dihesidim û diqeherim ji ew baye li te dixe. Ji fîlcana qehwê her ku tu ji wan lêvina nêz dike. Û ku tu xew dike ez dikevim tayê ku tu xewnekî bibînê û di xewna te de ez nebim. Tu zanê bêtir ez çi ditirsim? Tu zanê bêtir ez çi ditirsim? Ku yek di ber te re derbas be wek min bibe aşiqê çavê te. Ê ne ez ê xwe bixwim. Ez nizam, ez nizam ê ku ez dikim hezkirin e lê dînbûn e. Welleh ez nizam ê ku ez dikim hezkirin e lê dînbûn e û derewa li te nekim. Min pir xwest xwe ji te biparêzim û li ber dijwarbûna çavê te ez ketim berxwedanê lê min ber xwe neda û ev dil ket bin diselatiya te. Delala min, min pir ber xwe neda û ev dil ket bin diselatiya te. Belê nîvang ezîz, carek di silav û hurmetê ber we giya bi xêr bê, her kesik hazir bûye.